Slav, roj baş, evar baş, hemî hevalara hevîdarım hûn başin. Özgür Özel serokê giştî CHP çû serdana Selahattin Demirtaş û Selçuk Mizrakli li zindana Edirnê axaftinekî pir xweş kir. Got ji bo min şerm e ku ez têm vê derê serokekî giştî yê Partiya HDP ku wekîl bû, li meclîsê bû, li kileka me bû, hevalê me bû, ji nava me girtin birin û wisa bawekî pir bêrûmet biçûk xistin û xistin zindanê ji bo min jî weke serokê CHP ez şerm dikim werim kesekî bi qîmet mîna Selahattin Demirtaş li zindanê ziyaret bikim. Lê di dawiyê de Özgür Özel serokê CHP axaftinekî wisa kirêt wisa qirêj kir ku hemî gotinên xwe hemî ew pestên ji bo Selahattin Demirtaş vala der. Hemî ew sozên ku dabû ji bo çareseriya doza Kurdî vala derxist. Ez ê behsa wan gotinê bî. Bêriya ku em behsa Özgür Özel bikin em cih bidin axaftinên Ekrem İmamoğlu ka di derbarê doza Kurd û Kurdistanê de çi gotiye. Paşê em cih bidin hevdîtina Özel ya bi Selahattin Demirtaş re ka daw çi ye? Bayram nine seyran nine? Özgür Özel çima çû serdana Selahattin Demirtaş? Çima axwasa pestî wî dide? Xêr e, wextê ku Selahattin Demirtaş bi helîkopterê birin avetin zindanê CHP'li ku derê bû? Özgür Özel ku derê bû? Ana hatiye pestî wî dide ji min re. Hêstirên timsahî dibêjin jê re. Ekrem İmamoğlu tüccar xuya dike çavê min de bila qusûrê nenêre. Karakterî wî pir dişibînim yê Tayyip Erdoğan. Karakterê Tayyip Erdoğan jî dişibînim yê Benyamin Netanyahu. Karakterê Benyamin Netanyahu jî dişibînim yê Hitler. Ama na İmamoğlu bibîse bêje ya çi alaka min bi Tayyipê te û bi Netanyahuê te û bi Hitlerê te heye. El insaf ew bêje rast e. İmamoğlu tecrübe ya rêvebirina dewletê tune ye. Feqîr û siv Stenbolê bi rêva dibe. Heta vê gavê sûçekî wî tune ye. Yek sûçekî wî heye wextê ku Kurdan dengê xwe da Ekrem İmamoğlu ji bo spasî çû Amedê fotoğrafê Mustafa Kemal Atatürk pêşkêşî rêvebirên HDP kiribû. Ev yek Kurdan gelek aciz kiribû, ne etîke ne rast e. Ji ber ku İmamoğlu jî pir baş dizane ku Atatürk qatilê Kurdan e. Di operasyona li ser Dêrsimê de ew tevgera qirkirinê ku di encamê de bi qasî 70,000 insan hatin kuştin, Kurd hatin kuştin. İmzaya Atatürk li ser ew proje ya İnönü û ya Atatürk bû. İmamoğlu digel ku vê yekê baş dizane fotoğrafê Atatürk bir weke diyarî pêşkêşî Ahmed Türk û hevalê wî kir. Rêzdar Ahmed Türk nezaketen fotoğraf girt. Lêberê ez zanim şaredarê me Amedê ez nav nedim. Hevalekî jî pirsî goya keko her sibe ji bo we ne zulme wextê hûn diçin şaredariyê pêşî dema dikevî odê li hemberî te fotoğrafê Atatürk heye mecbûrî ye. Li oda şaredar hem divê fotoğrafê Atatürk hebe û hem jî ala Tirkiye divê hebe. Şaredarê me çi bersi bide baş e? Divê baş e, baş e ku ew fotoğraf heye. Çünkü her cara ku ez aciz dibim, ez çiwa dikem oda xwe, ez pêşî tûyê wî dikim, ew dibe mîna dîwarê tûkirinê û paşê çim ser kursiyê xwe rû dinim. Baş e ku ew fotoğraf li wê derê amade ye. Heyranên Atatürk, Kemalîst bila qusûrê nenêrin. Qusûrê binêrin jî ji xwe ji me fehm nakin. Me çi dikom? Me basa Ekrem dikine, Feqîr û Ekrem û me anî xist kategoriya Hitler. Na, suçî wî tenê ew bû. Wekî din ez suçî wî nabînim. Vê gavê. Heta ku nebe rêveberê dewletê em nabînin. Ama derheqê Kurda da xweş axifiye. Ka ez cih bidim gotinên wî. Şaredarê Stenbolê Ekrem İmamoğlu îro li Enqereyê bi nûnerên rojname, televîzyon û medya înternetê re civiya bersiva pirsê wan da. İmamoğlu li ser pirsa di derheqê doza Kurd û Kurdistanê de Kurd mijara herî giring a welatin bersivekî bi vî şeklî da. İmamoğlu dibêje binêrin doza Kurd mijara herî giring ya welê te. Ev meseleya ku heta sed sala duyem a komarê hatiye ji bo me rewşeke tengezar e. Divê me ev pirskirêk ji zû çareser bikira. Elbet ev silavdayîna Bahçelî jî gelekî giring e. Li şûna ku em ji bo vê silavê li çepikan bixin, divê em rexne bikin ka çima heta niha silav nehatiye kirin, çima heta niha silav hatiye birîn. Ez wisa difikirim dibêje Ekrem İmamoğlu. Daxwaza min ew e ku di derbarê vê mijarê de pêvajoya çareseriyê, nîqaşên pêvajoya probleman bi medenî bikemilin çareser bibin. Pêdivî bi vê tiştê heye. Eger ev stratejiyekê hilbijartinan be, ji AKP re dibêje qet nekevin navê. Ev ne mijarekê bazarê ye. Divê ji dil were gotûbêj kirin, rêbazên avakirina ji dil jî hene.
fikri xwe beyan dikin hem cî bidin serokê CHP ka ew çedibêje paşê jî ez ê axaftina wî ji were bêjim ew axaftina wî ya ku temamê pesnê wî ji bo Selahattin Demirtaş pûç dike vala derdike. Serokê CHP Özgür Özel çû serdana Selahattin Demirtaş û Mizrakli. Özel piştî hevdîtina bi Demirtaş re got me bi Demirtaş re ji bo çareseriyê li ser giringiya parlamentoya Tirkiye li hev kir. Serokê Giştî CHP Özgür Özel, parlamenterê CHP yê Amedê Sezgin Tanrıkulu, parlamenterê CHP yê Meletiyê Velî Ahbaba îro li girtîgeha Edirneyê, hevserokê berê yê HDP Selahattin Demirtaş û hevşaredarê berê yê Amedê Selçuk Mizrakli ziyaret kirin. Hevdîtin bi xasî 3 saatan berdewam kir. Özgür Özel piştî civînê li pêş girtîgehê ji rojnamevanan re got, bey serdana Selahattin Demirtaş wateya serdana min ya herêmê tune bû. Özgür Özel got me ji bo çareserkirina pirsa Kurd û rol û giringiya parlamentoya Tirkiye bi Demirtaş re li hev kir. Tirk û Kurdan hemû kesên li Tirkiye dijîn bapîrên me bi hev re dagirkeriyeke mezin bi dawî kir wan komareke ciwan ava kir. Divê em dîsa bi hev re bikin vê aynî tiştê. Bize ev mühim e. Yani divê 7 sal berê me bi hev re şer kir, me Tirkiye bi hev re ava kir, ji dagirkeriye rizgar kir. Anha dibê em vegeriyane dîsa xeteriya dagirkeriyê heye li ser me dewleta Tirkiye, em dîsa divê kom bibin û em mücadele bikin li hemberî wan. Yani tiştek ku Atatürk kir, wextê ku hat Sivasê, Erzurumê, kongreyên li Kurdistanê pêkanî, eşîr û serokên Kurdan û rêberên Kurdan anî cem hev piştgiriya wan bi dest xist, hem ew dan şerkirinê û hem jî ew bixwara birin Lozanê û Kurdistan perçe kirin. Bi wan da gotin ku Tirkiye dewleta me pêdiviya me Kurdan bi dewletekî din a cuda tune ye, Tirkiye têra me jî dike, besê jî û serra jî davêje û em ji xwe re têde aramin ji bo me bes e. Çi bû? Piştî ku peymana Lozanê mor kirin, piştî ku dewleta Tirkiye her tiştê xwe safî kir, piştî xwe bi Kurda vekir, zimanê wan qedexe kir, İsmet İnönü çû Kurdistanê projeyeke taybet ya islahat planı çekir. Yani em van Kurdan islah bikin. Yani em hayvanın, em hovin, me ji medeniyet tiştekî fehm nekiriye, me islah dikin. Ve deme gotina asimilasyon tune bu, entegrasyon tune bu, ev gotinê modernan, niha ketiye nava jiyanê, ve deme islahat planı hebu. û xwestin pêk bînin ama hê jî bi ser neketine, ez 7 sal derbas bû û bi ser jî nakevin, ne mümkün e. Çünkü çand û kültûra Kurdan ew qas dibin erdê de ye, damareke ew qas kurva avêtiye tu car nikare tune bibe. Besa 7 salê dikir. Yani 7 sala borî me, bavê me, kalê me bi hev re şer kirine, dagirkerî bi dawî kirine, dibêje Selahattin re pêşniyaz dike. Werin dibe, milletê xwe Kurd îqna kin, em car din werin cem hev, em car din şer bikin li hember dagirkeriyê. Kîjan dagirkerî? Amerika, İsrail, welatên Ewropayê ku niha navbera Tirkiye bi wan re xirab biye, projeyên cuda ên rojhilata navîn çêkirine, Tirkiye de van projeyan de cih nagire, ama Kurd tê de cih digirin. Ama dixwaze Kurdan ji wê projeyê derxe û bixwe vegire de. Ka em bilirin çi dibe. Rojên pêş me rojên gelekî girîn. Niha rêber û serokên Kurdan tînin bi wan re nîqaşan didin dest pêkirin, bazariyê da didin dest pêkirin. Heta sor a Kurdan çi ye? Asla dibe neyê nîqaş kirin. Mafên netewî ê Kurda nebe mijara bazarê. Tucar. Milletê Kurd weke netew divê were nas kirin. Netew ji bo bibe netew, ziman, erd, perwerdehî were nas kirin ji bo Kurdan. Ewlekariya Kurdan, perwerdehiya Kurdan, erdnîgariya Kurdan. Kurd divê xwe bi xwe birêve bibin. Ev dibe netew. Heta ku Tirk heta me ya sor nas nekin, em tucar nikarin li hev bikin. Wextê ku nas bikin, bixin bin garantiye qanûnî, wê demê merû dikare li hev. Ji niha ew axaftina Özgür Özel ku min ji were bas kiribû ku hemî axaftinê xwe davê çöpê ez ê divê çarçovê de ye. Xwe rexne dike. Divê em dîsa bi hev re bin ama vê carê eger tiştê ku me di 7 sala yekem de nikaribû em bikin, yani me heqê we, mafê we nas nekir, xetayê me çi bû, kêmasiyê me çi hebûn, em ê hemû bi hev re wan bînin û bi aştiyekî civakî em ê ava bikin, em ê li wê derê van meseleyê hel bikin, yani em bi şiklekî rê û rêbazekî bibînin ji bo em bikaribin li hev bikin. Ev serdaneke siyasî ye, ez çûm serdana Selahattin Demirtaş û Mizrakli, lê şerm dikim ku kesekî mîna Demirtaş li hepsê bibînim. Ciyê wî, ciyê Mizrakli ne ev dere, ne zindan e. Eger Tirkiye pirsgirêkê çareser bike, çek bêne danîn, êdî dayîk negirîn,
همو به هفرا گرینگی بدن گشدان به حزبون دموکراتیک بونه پینگا و وی اکی و بی آویتن ام همی اکتوران قبول دکن دبیجه همی اکتور گرینگن باسا کیجان اکتورات که باسا رزدار öcalan که جوارا بیجم ایجار Özgür Özel dibêje aktör kî dibin bila bibin em ê li dij dernekevin em ê qebûl bikin di mesela Kurd de miletê Kurd kî weke aktörê çareseriyê bibîne em qebûl dikin behsa wî dike hemû aktör girîngin dibêje em wekî CHP tu tiştekî îtiraz nakin lê divê giringiya aktöreke wekî Serhedîn Demirtaş bawê herî baş bêzanîn pir pesnê Serhedîn Demirtaş da bixasî 20 deqe sirf pesnê wî da divê giringiya aktöreke wekî Serhedîn Demirtaş bawê herî baş bêzanîn لسر پرسا روژنبه‌وانه که یاد در حق دستور بنگهین ده özel چی گوت تشتا کو özel گوت همی گوتنین وی پسنی وی درباره صلاحالدین دمیرتاش ده همی والا درخست چی بو او گوتناوی او هچار خالین بدنالت یند دستور بنگهین یا ترکیه ده جهیزی گرن سی خالین اساسی ین اول یک دو سه او ماده این دسپیکی سه ماده این دسپیکی باسا ناسنامه ترکیه دکن ناسنامه ترکیه دکن کردان همی ملتین لترکیه وکه ترک پیناسه دکن و هر تشت جبو دولت ترکیه تجار پرچنه و هر کسی که همولاتی دولتیه اوتوماتیکمن ترکه حالا چارا چه دویجه اف هر سی ماده این جور تجار نه نقاش وان تکرن نه جی داخوازا گوهرین وان تکره وره کرن یعنی بخالا چارا ماده چارا her si maddeyin jor 777 jara xistine bin garanti. Problem eve. Özgür Özel çi got? Çar xalên destpêkê yên destûra bingehîn ji bo me xeta sor e. Em tu car rênadin werin guhertin yan jî nîqaş kirin. Özel bek. Ew he çar xalên ku di destûra bingehîn de hatine nivîsandin eger tu nexî nîqaşê guherîna wan nexî nîqaşê jî yan jî neguherî Kurdan weke Tirk pênasê bikî İcap nake tu pesnê Selhedîn Demirtaş bidî. Çünkü hemî pesindayînên te vala derketin. Çünkü te kilit kir. Halbuki Selhedîn Demirtaş dibêje di gotina xwe ya dawî de a beriya sê mehan de bi dewleta Tirkiye re bi Enqerê re ez tenê tiştekî dikarim nîqaş bikim. Dagirkeriya we ya li Kurdistanê. Kurdistan welatekî ye. Hûn li wê derê dagirkerin û ez tenê problema dagirkeriyê ancak dikarim bi were nîqaş bikim. Buna Kurdan, mafên netewiyê Kurdan تجار ناکم نقاشه دبیجه Selhedîn Demirtaş. Selhedîn Demirtaş yek jwan kesaye ku keştî xwe şewtandiye. Îdî veger tuneye. O gotina keştî xwe şewtandine û zaniş kudretê fermandarekî bi tevê askerê xwe ji behrê derbas dibin diçin aliyê din ji bo wê derê dagir bikin yan jî wê derê fetih bikin qezenç bikin. Fermandar bi tevê askerê xwe her cara derbas dibe keştî xwe li wê derê park dikin girê didin û derbasî aliyê didin şer dikin û her carê tek diçin çima tek diçin ji ber ku tam wextê ku zora askerê wî diçe askerê wî baz didin çin keştî xwe sar dibin yallah diçin aliyê din û fermandar carekî du car sê car her cara ku diçin asker dikevin zorê keştî xwe sar dibin diçin fermandar rojekî askerê xwe dîsa tîne peravê keştiyan hemî girê didin û askerê xwe dişîne nava şer li aliyê din ê behrê ye divê navberê de hemî keştî xwe agir berdide rûn berde serê hemiya dişewtîne keştî alat pê dikeve asker dinêrin şok dibin asker dibêjin fermandarê min ev çi hala em ketinê te çima keştiyê me şewtan fermandar dibêje yek şansekî we hêl pêşiya we ya hûn ê bi ser kevin ya hûn ê bi ser kevin başqa çare tune ye deriyê vegerê bi temamî hat girtin İdmaya serkîfa ya hûn ê werin kuştin ya hûn ê bi ser kevin ew ceng bi ser dikeve çünkü keştî xwe şewtan dibû rêya vegerê tune ye îjar her însanê ku wextê keştiyê xwe bişewtîne li piş xwe nenêre cî ku xwe bispêrê tune be bi ser dikeve Özgür Özel bek wextê tu çar maddeyên destpêkê destûra xwe ya bingehîn wekî xeta sor pênasî bikî û aliyê Kurd jî ew ê xeta xwe ya sor danîn pêşiya we wê demê dîsa nakokî çêdibe dîsa şer çêdibe dîsa pevçûn çêdibe em tên dîsa digerin tên serî mana wî tune dibe hûn tavîzan bidin tavîzdayîn ne tenê îşê Kurdan e ev dansa me dîlana me ya bi dewleta Tirkiye re ber bi ku derê ve diçe ka heta kengê em ê pêra wisa bidin û bistînin helkevin û dakevin
çıtkı mıkım bala bedeu be.